بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بینەرێت ڕێزدار سڵاوێت خودای مەزن و دلۆڤان سەرهەوە بن ئەڤ دەمە و هەمی دەمێت هەوە پڕ خێر و بەرەکەت بن. ئەز بەختەوەرم کو جارەکا دیتر ئول خەلەکەکا نویش بەرنامێ هەوە بەرنامێ هەڤاڵێن پێغەمبەری عەلەیهی سڵات وەسەلام ئەم گەشتی نەفئێک. ڕێزداران ئەد خەلەکا ئەڤرۆژدا ئەم هەرێت گەل عومەری. ئەو هەڤاڵ و سەحابیێ خۆشتڤیێ پێغەمبەری عەلەیهی سڵات وەسەلام. مدخەلەکێن بوریدا مە گەلەک بۆ هەوە مەواقفێت عومەری ئت ئیسلامێدا بۆ هەوە بەحس کربوون. ئەڤرۆژیە کە خودێ تەعالا حەز کەتن دێ بەحسێ ڤیانا عومەری و حرسا عومەری ال سەر یەعنی ڤیان و حەژێ کرناوی بۆ ڕەعیەتا خۆ و بۆ قەوم و ملەتێ خۆ و بۆ وان کەسا ئەوێن کو بن دەستێ ویدا ئەوێ کو ئەو ئەمیرێ وانە بۆ بسڕمانە کو دڤیا خێرێ و خۆشیێ یەعنی بۆ ئوممەتێ هەمیێ هەبیتن و ئوممەت ئوممەتا ئیسلامی ب خێر و خۆشی بژیتن. بەلێ بینەرێت ڕێزدار ئەکە خودێ تەعالا حەز کەتن ڤی مەوقفی دێ بۆ هەوە بەحس کەین هاند بینن عومەر ڕازی بینێت خودێ لسەر بن ئەڤە عومەرە یەدبینی گەلەکی حەریسە لسەر هەندێ کو یەعنی ڕەعیەتا وی و بێژین ئەوێت کول بن دەستێت ویدا یەعنی ئەدڤێتن خۆشیێدا بژین ئەو عومەر ترسێتن کو قەومێ وی ئانکو ملەتێ وی تویشی گونەهێ بن یەعنی عومەر سەرکردەیەکە ئەدڤێتن ئومەت ئانکو ڕەعیەت تویشی گونەها نەویتن ئەدڤێتن وانا پارێزتن گونەها الخرابیا یەعنی عومەر نەوەکی هەمی مەلکایە یەعنی عومەر ئەمیرەکە نەوەکی مەلکێ دیتر کو بڤێتن قەومی و عەشیرەتێ و و و ڕەعیەتێ یەعنی بەرەڤ گونەهێ ببەتن. وەکی دبێژن بەداخەوە کو سەردەمێ مەیە ئەڤرۆکەدا ئەم ڤان ئەم گەلەک سەرکردا دبینین کانێ چەوا قەوم یل سەرباشیێ ژی بەلێ پاشی دێ چەوا وانە بەرەڤ خرابیێ بەن. بەلێ عومەر نەشوان ڕەنگە مرۆڤانە عومەری دڤێتن قەومێ خۆ و خەلکی و ڕەعیەتا خۆ پارێزیتن ژ گونەها گەلەک ترسیتن کو ئەو تویشی گونەهێ دبن لەوما بەردەوام بخۆ چاڤدێریا وانە دکەتن عومەر ئەترسێتن کو ناڤ وانا دا ئێکی برسی هەبیتن یەعنی عومەر عومەر ئەو سەرکردەیە یەعنی بەردەوام ئەدگەرگێتن ناڤ قەومیدا ناڤ ڕەعیەتا خۆدا ناهێلیتن ئێکیش وانا برسی بیتن ئەدگەر کانێکیێ برسیە کانێکیش وانا یە فەقیرە کانێکیش وانا جه نینە بەلێ عومەر عومەر ئەو عومەرە یەعنی ئەدگەریەتن کانێکیە نەساخە کانێکیە پێدڤیە داهاریکاریاوی بکەتن ئەدخەلەکا بوریدا هەوە گوه لێ بوو و هەوە عومەر دی چەوانێ عومەری ئب شەڤێ حەرەسی ال تاجرا دگرد نەکو کەسەک دزیە لوانا بکا هەوە گوه لێ بوو عومەری چەوە گوه بچیکەک یەتکەتە گری شەڤێ نانڤیتن دبێژتە دایکاوی محاولێ بکە بلا بچیکێتە نەکەتە گری. ئەدخەلەکا بوریدا مە بۆ هەوە بەحس کرد کانێ چەند دلێ عومەری بچیکت بسوڵمانا ڤێیە، چەند دلێ عومەری ئب خەلکی ڤێیە، چەند دلێ عومەری ئب فەقیر و ژارا ڤێیە، ئب نەساخا ڤێیە. ئەڤرۆژ دێ بۆ هەوە هەندەک مەواقفێ دیتر و ڤیان و حەژەکرنا عومەری بۆ خەلکێ بن دەستێ وی دێ بۆ هەوە بەحس کەین. دێ بۆ هەوە بەحس کەین کانێ وەختێ هەڤاڵەکێ پێغەمبەری صلی اللە علیه وسلم یەکێ وەکی عومەری کو دبیتە سەرکێش و سەرکردە ئدبیتە مەلیک و ئەمیر چەوانێ ڕەعیەتا خۆ پڕێڤەت بەتن دێ بە هۆ ڕۆهن بیتن ت ئیسلامێدا سەرکردایەتی و سەرۆک یەعنی مەعناوێ چیە و چەوا لازمە خزمەتا خەلکی بکەتن چەوا لازمە ت خزمەتا خەلکی دابیتن چەوا لازمە ڤیاناوا دلێ وی دابیتن چەوا لازمە یەعنی ئەو هەمی هەمی تشتەک بۆ خەلکی خو بڤێتن نە بتنێ بۆ خو بڤێتن ئەو تخۆشیێ دابیت و بلا خەلکێ دیتر ئت نەخۆشیێ دابیتن ئەم دێ ڤێ بینین لەوما یەعنی پڕاسی عومەر وەکی وەکی دبێژن عومەر ڕزگارکەرێ یە یە قەومێ خۆ بوو یە ڕەعیەتا خۆ بوو. Umer berdewam çavdêriya eşîre anku ewêdiya xwe dikir, re'iyeta xwe dikir. Ew xelkê ku li bin destê wî berdewam şev û roj çavdêriya wa dikir û emrê re'iyeta xwe nedikir îlla bi taetê Xwedê Teala nebîtin. Berdewam digote wana ku ji Xwedê Teala bitirsin. Berdewam berê wana dida taetê Xwedê Teala. Bi rastî heke mirov serkirde bîtin, lazim e aha wisa di xema qewmê xwe da bîtin. Lazim e di xema dînê wana da bîtin. Di xema exlaqê wana da bîtin. Di xema hindê da bîtin kê birsî ye. Di xema hindê da bîtin kê nesax e, kê pêdivî ye, kê muhtac e, kê belengaz e. Eve hemî xemêt serokî ne û serkirdeyî ne, lazim e evê bizanîtin. Lewma Umerî eve baş dizanî û şev û roj nedinivîst, berdewam digeriya. Umer serkirdek nebû biçîtin qesr Rîasî de rînîte xarê û qesrek hebît û tê de rînîtin. Di xelekê dibêt dê behsê qesra Umerî jî kin kanê Umerî çi qesr hebû. Umer ew nebû biçît qesrê de rînîte xarê. Welew çi qesr nebûn jî. Umer ew nebû çîtin dixanê xwe verînî texarê û hay ji re'yetê nebîtin ne. Umer berdewam bi şev û roj di nav xelkî de digeriya. Umer ew nebû şeş heft îstî'lamatek hebin heta yanî xelk digehîtê û vêca an nagehîtê jî û dê bêjin cenabê Yanî evî berpirsî yê hendek şolêt hey û evro neşêtin hîn bigehine def. Ne, eve nebû. Umer bi xwe digeriya nav xelkî de, bi xwe arîşê wana çareser dikirin. Lewma bînerêt rêzdar da bizanîn eve eslem e bo me vedigerîtin. Dibêjîtin wextê ez digel Umerê kurê Xetabî bûm, Ew di şevê di Medînê de digeriya. Di bajarê Medînê de dibêjtin digeriya, çavdêriya xelkî dikir wekî me gotî bi xwe şevê nedinivîst. Dibêjtin wextekî yanî yê westiyayî bû Umer, ez û Umer pêk ve bêjî pal da dîwarekî, dîwarê xaniyekî. Dibêjtin wextê me pal vedayî û yanî rîniştîne xarê, dibêjî me guh li dengê jinkekê dibû. Gote kiça xwe, gotê kiça min rabe Ev evî şîrî ew şîrê he gotê here hendek avê bike tê de û şîr yanî şîrî avê têkel ket gel de. Îna gotê jin evê kiçê gote dayika xwe gotê da ma te nezaniye Emîrul Mumînîn Umerî çi emir kiriye? Gotê na ma çi gotiye Umerî çi gotiye? Gotê Umerî gazî kir yanî gazîkerekî bi navê Umerî gazî kir dihî gotê çênabîtin kes avê bikete nav şîrî de û her kesek we biketin dê wî siza dem û dê wî tûşî te'zîbê kem. Îna gotê daykê gote kiçê gotê kiça min here here avê bike gel şîrî û gotî em ê li cihekî ne Umer me dibînît û ne kes me dibînîtin û û gazîkerê Umerî jî zelamê wî jî kes me nabînîtin here avê bike nav şîrî de. Îna kiçikê gote daykê gotî da gotî wellahî Gotî, Ma kuntu liuti'ehu fil mele'i we a'sîhi fil xela. Gotî, Wellahî da ez naçim, ez naçim nav xelkî de guhdariya Umerî bikem û wextê kesê hay ji min nebîtin ez bê emiriya wî bikem. Aha eve gelek ya pêdivî ye bînerêt rêzdar. Lazim e mirovê bisurman aha ser vê çendê perwerde bibîtin. Perwerdeyeka Rebbanî, perwerdeyeka Îslamî, Perwerdeyeka Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam ku sehabiyet xwe perwerde kiribûn li ser. Belê, yanî bisurman fêr kiribûn ku mirov çawa wextê nav xelkî de xwe dikete mirovekê baş û ji Xwedê tirs û mirovekê salih, aha wisa jî lazim e wextê kesê jî hay jê nebîtin wextê wextê vêtin gunehekê biket lazim e bizanîtin. Lazim e bizanîtin heke polîs jî li wêrê nebin, heke kes jî li wêrê nebît, heker kamîrêt veşartî jî li wêrê nebin, yanî mirovî bibînîn û muraqebe jî nebît, xwe kamîre kamîreya îlahî yanî Xwedê Teala mirovî dibînîtin. Ma heke tu gunehê bikey, heke divêtin gunehê bikey, ser erdê Xwedê Teala nebe. Ma erdek heye ku yê Xwedê Teala nebîtin. Îlla Xwedê Teala li hemî ciha te dibînîtin. Îden kiçikê dizanî heke li vêrê jî Umer li wêrê nebî û zelamê Umerî li wêrê nebî, belê Xwedayê Umerî yê li wêrê, Xwedayê Umerî yê pê agahdar e, lewma kiçê gotê daykê gotê ya da ez vê nakem. Umerî guh li vê çendê xirekê bû. Ev yanî ev tişte ku navbeyna ev axiftina navbeyna kiçê û daykê yê tête gotin. Îna bînerêt rêzdar. Dibêjîtin Umerî gote Eslemî hevalê wî digel de gote ya Eslem gotî vî dergehî binyase. Bizane ev dergehe dergehê mala kê ye û cihî jî binyase bizane ev cihe kîrê bû û dibêjîtin îne pêk ve çûyn. Bêjî em ketîne rê û çûyn, bêjî wextê bo spêde îne Umerî gote min gotî ya Eslem imdî îlel mewdî here wî cihî ew cihê em şevêdî lê û fenzur menîl qaîle bizane ew kî bû Yanî ew axiftin kirî. Wa menîl meqûlu leha û ewê axiftin bo hatiye kirin kî bû? Yanî ew jinka digotî here avê bike digel şîrî de û ewê digotî nakeme nav de ew kî bûn ka bizane? Wa hel lehuma min be'lîn erê ka wa her duka zelam heye an ne yanî wana şîkiriye an ne? Îna dibêjîtin feeteytu Umera feexbertuh. Ez hatime def Umerî û min gotê min gotê kanê ew kî ne û ew jinik kî bûn. Dibêjtin Umerî gazî biçîkê dixwe kir, kurê dixwe kirin, bêjî fecema'ehum hemî kom kirin û gote wan e Hel fîkum men yehtacu imra'eten feuzewwicuh Erê êk ji we muhtac e ku û pêdivî bi hendê heye ku jinê bînîtin. Kesê ji hewe gote kurê xwe, kesê ji hewe divêtin jinê bînîtin, bêjîtin û gote wa, gotî wellahî heker min yanî ez umrê min yê wisa baye û yanî herekek di min da hebaye û min viya ba jinê bînim, wellahî kesê ji hewe sîbaq yanî berîkane digel min nedikir da vê kiçê înim. Yanî ez da berî hewe xireka vê kiçê înim heker min bes ez ê pîr bûyim û yanî min muhtacî bi jinê nemaye. Îna gotî Ebdullay, Ebdullayê kurê wî gotê wela ya bab min jina hey min nevêtin. Îna Ebdurrehmanî jî kurê wî, kurekê dîtir hebû navê wî Ebdurrehman gotê min jî jina hey. Asimî gotê ya ebeta la zewcete lî fezewicnî. Gotê ey bab wela min çi jin nîne û evê kiçê li min mar ke. Bêjîtin îna Umerî Firê kire dîf wê kiçê ra ewa gotî şîrî avê nakeme nav şîrî de. Firê kire dîf ra û îna li kurê xwe mar kir. Bêjîtin piştî hengê Xwedê Teala kurek da wan e, kurek danê. Bêjîtin ew kur taban efwan Xwedê Teala kiçek da wan, kiçek da wan û wê kiçê jî kurek bû. Ew kur navê wî Umer bin Ebdulezîz bû. Belê bînerêt rêzdar, Umer bin Ebdulezîz ew jî heke Xwedê Teala hez ketin eke li wextekî em jiyannama hevalêt pêxemberî xilas keyn, dê wextekî behsê wî jî keyn kanê ew jî çi zelamekê adil û dadperwer wekî bapîrê xwe Umer bin El-Xettab ew zelamê ku dinya tijî edalet kirî aha ev zelame derkeft. Çunkî dayka wî Dayika wî wekî dibêjin neviya Umerî bû û Umer jî efwen dayika wî anku dibêjin bîte dapîra wî dapîra wî ev kiçe bû ewa ku şîr av nekiriye nav şîrî de û her wisa bapîrê wî ew bû Asim bû ku kurê xelîfey Umerî bû. Aha sehkenê yanî cezayê hendê wextê mirov şoleka baş ketin evê kiçê av nekire nav şîrî da cezayê hendê Xwedê Teala ew welê kir ku bîte bîka xelîfey û û Xwedê Teala yanî ew bi qedirtir lê lê kirin. Yanî eve meqseda me vê çendê evê ye sehkena Umerî yanî Umer şev û roj yêdgeriyêtin nav bajêrî da divêtin qewmê wî û re'yeta wî tûşî gunehê nebin. Eve sebebê hendê ye ew diparastin li gunehê da çunkî ewî dizanî heker serkirdayetî û serokînî lazim e wextê mirov dibîte serok hay ji re'yetê hebîtin ew tûşî bela û tûşî nexweşî û tûşî guneha nebin neku Xwedê Teala paşî dê dê muhasebê digel wî ketin. Seîd bin Cubeyr Xwedê Teala jê razî wîtin, ew jî bo me çîrokeka dîtir vedgêrîtin hel vî babetî ka çawa Umerî xelk diparast li hindê ka tûşî gunehê bin an jî heker muhtaciyek wana heba çawa bo wana muhtaciya wana bi cih tîne. Dibêjîtin Umer bin Xettab razî binêt Xwedê li ser bin wextê bo êvarî dibêjîtin da cilkêt xwe kete ber xwe û da id nav bajarî geriyêtin. Bêjîtin heker tiştek wî dîtbaye tiştekê xirab da yanî ewî tiştî men'e ketin û heker bes bêjtin şevekê şevan wextê ew digeriya bêjî li dev xaniyekî raborî guh li dengê jinkekê bû wê jinkê ev şi're digot gotî tetawele hâze lleyl wexdelle canibeh we ereqqenî ela xelîle ela xelîlen ula'ibuh. Fewallahi lewla Allahe la Rabbe geyruh lehurrike min hâze serîrî cewanibuh. Jinek ya dibêjîtin ev şeve çend dirêj bû û heker dibêjtin xev xew nayête çavêt min ez neşêm binvim û kes nîne yanî ez dibêjîtin ez yanî yar ya digel bikem çi zelam nîne û dibêjtin heke ez bi Xwedê keme sîn Xwedê dixwetin dibêjtin ez bi Xwedê keme heke ji ber Xwedê Teala nebaye da zelamek niha li tanişt min bîtin. Ev e jinek vê şi'rê dibêjîtin û dibêjtin, Fexafe mexafete Rabbî wel heya'u yesuddunî we ukrimu be'lî en tunale merakibe. Gotî jinek yê dibêjîtin, Heker tirsa Xwedê Teala nebîtin û heya jîn min nahêlîtin, şerm min nahêlî û ez rêza zelamê xwe jî digirim, Zelamê min qedrê wî yê hel def min lewma nahêlim kes nêzîkî min bîtin. Bêjî paşî bêhnek bêhna xwe helkêşa û axînkek helkêşa gotî bi rastî ev şeve Umerî çi bi serê min îna û Umerî ez tîşî çi kirîm. Bêjîtin îna Umerî guh li vî dengiyê û yê li wêrî radibûrîtin îna êkser dergeh quta Umerî gotî wê jinkê gotî kê vê şevê dergehê min diqutîtin û ez jinkek im Yanî ku zelamê min li vêrê nîne vê direngeşevê dergehê diqutîtin. Îna Umerî gotê dergehî veke. Bêjî wê jî nevekir. Bêjî gelek Umerî mihawele kir wê nevekir. Îna jinkê gotê wellahî heker tu dergehî yanî bala xwe min şifen ji min nevekey û neçî ez dê bêjme Emîrul Mumînîn da muaqeba te biket û da te siza bidetin. Îna Umerî wextê zanî ev jinke, jinkeka dehmenpaqij e, jinkeka bi heya e ya bi exlaq e, bes ev şi'ra wê ku gotî yanî diyar e tiştekî hey lewma ev tiştê got. Îna ekser gotê, gotê dergehî veke ez Emîrul Mumînîn im. Îna jinkê gotî tu direwa dikey. Gotê tu Emîrul Mumînîn nînî. Û dibêjî Umerî dengê xwe bilind kir da bizanîtin, bêjî wextê deng bilind kirî jinkê zaniye ve dengê Emîrul Mumînîn Umer ye. Îna dibêjîtin dergeh vekir û gotê Umerî gotê te çi got? Ewê jî axiftina xwe dubare kir gotî min got Umerî çi bi serê min îna û û û yanî ev şeve çi çi yanî ez xew naçite çavêt min û ev ve hemî Umerî yê bi serê min îna. Gotê, Îna Umerî gotê baş e zelamê te li kî vê ye? Ew jî got, Tê firê kirî, yanî taban cundî bû zelamê wê, gotê, Tê firê kiriye filan şerî û yê çûye filan cihî, digel mefrezeyekê, digel siriyeyekê yê çûy bo filan cihî. Îna Umerî gotî, Rîsaleyek firê kir amilekê xwe de firê kir yanî firê kir gotê herin bila zelamê vê jinkê bizivrî te mal bizivrî te dev jinka xwe. Bi ji wextê rîsala wî çî te def emîrê wî yanî ew emîrê wê siriyê îna ew zelam firê kir gotê here def ehlê xwe def eyalê xwe here def jinka xwe zivran deve. Bêjî piştî yengê Umerî îna hate def kiça xwe Hefsayê gotê kiça min baş e zelam yanî jinek çend sebir heye ku heke zelamê wê li mal nebîtin çend sebrê dikêşîtin heke zelamê wî lê dîr bîtin çend tehemulê diketin. Îna jinkê got, efwen Hefsa ye ku Hefsa hevjîna pêxemberî bû aleyhî selatu selam û kiça Umerî bû. Taban Umer xezîrê pêxemberî ye jî aleyhî selatu selam. Îna Umerî Hefsa ye gotê, gotê şehran we thneynî we thelâthe gotê jinka hey heyvekê xwe digirîtin ke zelamê wê li wêrê nebî hendek du heyva hendek jî hey sê heyva bes we fîrrâbi'i yenfedu sebru El heyva çarê wextê bo çar heyv jinik tehemulê naketin ku zelamê wê lê dîr bîtin. Dibêjtin feceale zalike ecelen lil be'thî. Wextê bû ba çar heyv îna kire qerar, qerareke resmî û qanûnek derê xist her zelamek çar heyva li mala xwe dîr bû lazim e bizivrînin bo mal û bête def mal û eyalê xwe da eyalê wî tûşî guneha nebin, jinik ta tûşî gunehê nebîtin piştî hingê Yanî çar heyv êdî xilas bes e, bila bêjin şerî nebîtin, bila bi zivrî te def mal û eyalê xwe. Bînerêt rêzdar. Heke li vêrê em sehkeynê û hizra xwe têda bikeyn, dê bînin Umer çendê herîs bû û çend yanî ewî Umerî diviya ku re'yeta wî û bindestêt wî. û ew xelkê li bin destê wî ew ku ew serkêş û serkirdê wan e, diviya muraqeba wan e biketin, çavdêriya wan e biketin û diviya xêr û xweşî bi wan e hebî. Hem dinyayê de di bextewer bin û di qiyametê jî de di bextewer bin. Lewma ummet bi rastî xweştirîn jiyan li serdemê wî de jîn û heyateka xweş, dîr li nexweşiyê, dîr li guneha. Belê Umer Xwedê Teala diviya Xwedê yanî Umerî diviya ku xêr û xweşî bo ummetê hemiyê bîtin û hemî yanî dîr nekevin ji taetê Xwedê Teala û wî dizanî yanî wî wisa hizir dikir ku heker ew guneha bikin û kewn jî hemî dê tûşî nexweşiyê bîtin û dê nexweşiyê bînîtin wextê mirov guneha diketin. Çîrokê dîtir yê tey li ser hendê ka wextê zîlzal tên Umerî yanî tangav dibîtin bêjtin wellahî eve ji ber gunehê hewe ye û heker hîn nezivrin hûn tewbê nekin ez dê li nav hewe derkevim. Yanî Umerî wisa hizir kir heker ew gunehê bikin hema dar û ber jî dê nexweşiyê bînin ji destê mirova. Eve Umer e û Umerî xêr û xweşî bo miletê xwe divêtin. Belê bînerêt rêzdar derfet xilas mayê bernameyê bi dîmayî kat heta heleqa bêtin xeleka bêt bimînin di xêr û xweşiyê de Xwedaya mezin û dilovan digel hewe bîtin. Weselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.